Ez çawa dikarim li Almanyayê alîkariyê bistînim. Heke tu reviyayê Almanyayê û astengdarî mafê te yê piştevaniyê heye. û mafê te heye got tu alavên alîkariyên pêwîst bistînî. Alavên alîkariyê ew amûrên got jiyana rojane de ji bo astengdaran piştgiriyê didin. Wekî kursiyên biteger, protez, alavên alîkariya bihîstinê yan jî qeyskek ji bo koran. Ez çawa amûrên alîkariyê distînim. Heke te pêvajoya xwe ya penaberiyê bê rengekî serketî qedan dibe û bîmeya te ya tendurustiyê hebe, doktorê te dikare reçeteyekê ji bo amûrên alîkariyê bide te. Ev jî ji bo kesên xwedî destûra rûniştinê Aufenthalts Erlaubnis li gorî xala 24 a qanûna rûniştinê derbas dare. Hin amûrên alîkariyê ji hêla şirketa bîmeya tendurustiyê girenkên kasapa bi xwe ber nayên dayîn. Lê divê tu ji bo lêçûnên gowerin vegirtin daxwazname tije bikî. Ya herî baş ew e got mirov rasterast ji doktorê xwe bipirse. Heke rewş bi vî rengî be, divê tu daxwazeke nivîskî ji şirketa bîmeya tendurustiya xwe re bişînî. Ji bo peydakirina amûrên alîkariya durust, ji firotgeheke pêdawistiyên pizîşkî, Sanitätshaus, şîretan bistîne. Firotgehên pêdawistiyên pizîşkî ew dukanên got amûrên alîkariyên pizîşkî difiroşin. Piştre tu daxwazeke nivîskî ji şirketa bîmeya tendurustiyê re pêşkêş dikî. Piştî ku daxwazname hate pijrandin an erêkirin, tu dikarî bi reçeteyê biçî firotgeha pêdawistiyên pizîşkî û pêdiviyên xwe bistînî. Firotgeha pêdawistiyên pizîşkî piştre pereyan ji şirketa bîmeya tendurustiya te distîne. Lê belê, divê tu bi diravdanê lêçûnê de beşdar bibî. Zarok û ciwan jî tiştekî nadin. Heke tu hêjî pêvajoya penaberiyê neqedan dibe, qanûna sûdwergirtina penaberan, Asyl Bewerberleistungsgesetz derbas dibe. Ev tê vê wateyê, got divê